Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê li ser tecmîdil emwal biaxivin ango rawestandina tevgera pera. Tecmîda pera tê li dijî kesê ku uqûbat di heqê wan de tên standin ji aliyê dewletan ve û bi piranî tê bikaranîn ji aliyê bengê herî navdar li dinyayê û bi taybet bengên li welatên Ewropî û Emerîka. Û tecmîda pera karkî li dijî xwediyê pera tê yê ku bi vî awayî nema dikarê teserûfê di van pera de bikê. Û sedem bi taybet tê gava ku xwediyê pera keskî tewenbar bê yan ev pere bi rêya sitemkariyê li dijî miletan û di kirîna çekên qedexe de bên bikaranîn. Mesîrê van pere. Ev pere dimînin bi awayê xwe wek kaxed di van benga de. Lê ev beng teserûfê bi wan dikin û wan têxin emeliyatê bazirganiyê de û projeya de û jê feydê û sûdê digirin ta ev tecmîd bê rakirin. Û di halatna de welatna ev perê mucemed nema vegerandine va welatê yan kesê ku perê wa hatine cemdandin. Wek çawe Swîsre perê şehê Eyranê û Markos nevegerandin. Her wiha welatna wek Emerîka beşekî taybet çêkiriye ji bo vî karî di Wîzara Xîzana Emerîkî de. Ev beşê tê naskirin bi navê OFAC, ev beş çavdêriyê li perê kesa û welata dikê û gave biryarek Emerîkî derdikevê bi tecmîda perê çi kesî yan welatî, ev beş bi karê tecmîdê di cî de diravê. Rêyê veşartina pera. Gelek ji kesê siyasî û berpirsiyar yê ku ditirsin ku rojekî perê wan bên cemdandin, kar dikin ku perê xwe têxin hinbengê ku navê kesan di wan de sirrî bê, yan şirketna di hundiriyê şirketna de ava dikin, yan perê xwe têxin hinbengê ku nava naxwazin û tenê sembolek reqemî tê dan li himber van pera. Û gelek melezatê amin çêbûne bi dizî wek melezatê Cizril Kêman di navbera Brîtanya û Êrlenda de.